Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mesela hamle. Em ji minhac û îbaretê minhaca xelasîn. Vêca dema pîrekek hamîle be û ew hemla zikê wê jî em pê nezanîn gelo em ê çawa vê meselê çareser bikin. Heta ku hemil yanî ew kesê di zikê dayika xwe de bibe waris du şert, du mercên wê hene. Dema waris bimire lazim e ew di betnê dayika xwe de sax be û lazim e û pêwîst e ku sax were dinyayê jî saxbûna wê çawa tê fêmkirin îro bi îmkanata ew rehet e. Yan divê qêrkê bide yan divê bigirî. Ev meselên hene tên fêmkirin îro saxbûna wê. Lê ka em ê çawa çêkin, mesela we çawa hemlê bihesibînin. Em hûn li çê dikin yan ew hemla zikê dayika xwe de derdikeve yan miriye yan sax e. Yan sax e û kurik e, yan sax e û keçik e, yan sax e kur û keç e, yan sax e û du kur ne, yan sax e û du keç. Pekî rêbaz çawa ne? Dema waris li hev werin û bimînin hêviya derketina hemlê ya baş ew e. Em ji kam xwe lêk venakîn heta ev hemla hene zahir bî ya qenc ew e. Ew kur e yan keç e yan du kur in yan du keç in. Dema nemînin hêviya zihûra hemlê wê demê ev rêbaz wê bê şopandin. Em ê berê xwe bidin van xisûsên ku li jor me teqdîr kirîn, behra gelek em ê mewqûf bihêlîn û em ê behra kêm bidin xwedî behran wek me teqdîr kirî hemû sax were dinyayê em ê behra wî teslîmê wî bikin. Dema nesax were dinyayê em ê li goreyî behrên xwedî behran li wan par bikin. Em ê çawa meselê çareser kin? Em ê meselekê çêkin hemil tê de mirî. Em ê meselekê çêkin hemil tê de du kur. Em ê meselekê çêkin hemil tê de du keç. Ji meseleya reqema ku em pê der bidin em ê ya kêm jê bigirin û paşê jî em dikin eslê camîa xwe. Ha vêca ka ev çawa çêdibe? Mesela li vê dê de me tabloke daniye. Zewcet heye, dayik heye û mam heye û hemlik heye. Yani hemlik di zikê dayika xwe de heye. Sê mesela me got em ê çêkin. Bila mesela pêşiye. Mesela pêşiye de ev hemil miriye em qebûl dikin. Wextê em mirî qebûl bikin zewce çaryekê destîne. Dayîk sêyekê destîne, mam esabe ye. Ev mesele ji dazdeha tê hesabê, mexrecê wê 12 e. Sê zewce, çar dayîk, pênc mam, heml miriye tiştî nestandiye. Cara diduvê em vê carê hemlê Kur qebûl dikin. Em kur qebûl dikin û sax tê dinyayê. Ha hingê dayîk behra wê dibe şeşyek. Şeş û zewcet jî behra wê dibe heştyek. Nexwe vê vê carê mesele ji bîst û çaran e. Nîvê şeşê em heştê dibe 24 sisê em didin zewcetê, çara em didin dayîkê, Mam vê dide mehrûm e çimkî kur heye û kur jî 17 behra em didîn kurik. Cara sisiyê em hemla wê zikê diya wê de em du keç hesab dikin. Du keç dîsa zewcet heşt yeke û dayîk şeş yeke û mam mehrûm e du keç jî sulusan e. Ê behra wa çû bîst û çara dîsa Sê û çar yekê em didin mamê çimkî zêde dimîne ji silûsanê zêde dimîne. Şazdeha em din keça. Yek dimîne zêde ew çi digihê mamê. Kur bûya mam mehrûm dibî ji binî, ema keç bûya mal xilas nabe em yekê didin mamê. A vêca di va her sê mesela de hûn dikre xwe bidê eger ku hemil kur bi hevdeha hevdeh di ber digihênê. Em ê behra gelik ya kure em ê hilînîn mewqûf heta ew hemil zikê diya xwe derkeve ku em bidin wî. Di vê de de mîrasa kesê di bin erdhêj de dimînin yan dixeniqin yan jî dişewitin ew behsa we ye. Ew jî wek eynî ye. Dema bê zanîn mirina yekî bi şûn yekî ve ji xwe mesele nînin. Dema mirina yekî bi hev re bê zanîn tewaris di navbeyna we de nînin. Yanî ew jî em pê vê tabloyê çêkin. Mesela du însan bi hev re dayik û kur e. Em ê ewilê yekê kuştin. Yanî em ê ewilê yekê mirînin. Ev e dayik mir. Ev e bavê heye, ev e dayika wê heye, ev e kurê wê heye. Mesela wa şeşan e. Yek û yek û çar. Ev e paşê kurik mir. Ne kurik mir. Keça wî mamê wî ma û pîrka wî ma. Mesela wî jî şeşan e. Me yek da pîrkê, me di du da keçê û me yek da mamê. Ê camê ava jî em çi dikin şeş û çar muwafiqê hevê bi nesfê ne. Em di duê danin her em sisiyê dibin danîn vê dê û em camîê çêdikîn sê cara şeş dibê 18. 18 camîa me ye. Sê cara yek dibi sisê, sê cara yek dibi sisê û vê dê de jî Manî me ew dayik bûye pîrik. Du cara yek jî di du dibi behrayê dibi bi pênc û sê cara çar e em ê bêjî ema kur miriye behra wî bela bûye û du cara sisê dibê şeş du cara di du jî dibê çar ev e camîa wa jî bi vî şeklî çêbû. Yanî wek mesela minasexetê em ê vê di devê de kur pêşiye miriye. Dîsa dayika wî dimîne, keçe dimîne, mam dimîne, mesela wa şeşan e em belav dikîn. Paşê jî kî dimire? Paşê dayik dimire. Wextê dayik dimire keça wê dimîne û mam biyaniye, bavê wê dimîne û dayika wê dimîne. Ev mesele jî şeşan e. Sê em didîn keça wê û êkê em didîn bavê, paşê jî yekê bi esebetî disînî û yekê jî em didîn dayikê. Wextê em camîa Hertka çê dikîn, camîa Hertka mesela şeş û şeş e û yek e, em yekê di bin danî wê dê, em şeşê di bin danî wê dê. Şeş caran ser dike sih û şeş. Ev e camîa. A wextê bî camîa vêca em mesela we kaş dikin dibin binê we de dane. Yanî ev usûla hengî çend caran me gotiye ez niha nika cahî dê ez bêm ne lazim e. Şeş cara em bêjîn Şeş cara sisê dike 18 û şeş cara li dû dike 12. Em tên vê dê yek cara sisê sisê 18 û sisê dike 21. Yek cara yek jî ev e yek yek û yek bî di du yek cara yek ew jî bû yek. Yanî wek mesela minasaxetê minasaxetê de me çi gotiye em ê vê de jî vekîn. Bes ev e. Eger yek pêşiya yekê neyê zanîn mirina wa em tu behrana dîn yekê em ê malî li va warisê dî lêk vekîn. Eger yek bi şûn yekê ve mirina wî bê zanîn em ê meselekê ji mirina wî re çêkîn malî li va warisê dî lêk vekîn. Eger ku neyê zanîn ji xwe em hema behra vayê dî em ê dinê û tu mesele dî em jê re çênakin û mesela kesê dibin erdhêjê û ew ê de jî zelzelê de jî diçin ev e. Yanî ev meseleyên fuç'î bi hev re însan tê de bimirin jî ev e, bimînin di xêr û xweşiyê de.